Şer û tundûtîjiyên hinek ji welatên Rojhilata Navîn metirsî bo ser jiyana beşekê ji akinciyên wan welatan dirust kiriye. Bi taybetî jî ji destpêka sala 2014 û piştî hatina çekdarên DAIŞ bo Sûriya û Iraqê û kontrolkirina sedan kîlometran ji rûberê axa wan her du welatan. Ji destpêka şer û aloziyan ve beşekê ji welatiyên Sûriya û Iraqê neçar bûn awareyî navxweyî welatên xwe yan jî hevsê bibin. Belê berdewamiya aloziyan wesa kir aware rêyeka din bo jiyana xwe bibînin. Ew jî mişextbûn bo berf welatên Ewropa. Koça welatên Sûrî û Iraqî berf Ewropa ji destpêka îsal ve dest pê kiriye. Li gorî amarên Rêkxirawa Koça Navdewletî heya niha nêzîkî 1 milyon mişextan qesta welatên Êketiya Ewropa kirine ku piraniya wan xelkê Sûriya û Iraqê ne. Koçberan her çende dê demê çûnê de bo welatên Ewropa rastî çendîn arîşeyan dibûn û heta hinek kesan ji destdana canê xwe kesên wan yên nêzîk koçkirina wan bi dawî tat, belê hîviya gehiştinê bi welatekê Ewropî ew ên dî sar nedikir. Di niha jî de gehiştin bi welatên Ewropa arîşeyên koçberan kêm naket, bi taybetî piştî hêrişên ser Parîsa paytexta Fransa, ku bûye egerê kuştina 132 kesan û birîndarbûna zêdetir ji 350 kesan. Beriya hêrişên Parîs çend hêrişên dî qewmîn, wekî êxisnexwera balafireka Rûsî li asmanê Sîna yê Misrê û çend hêrişên dî li Tunis û Enqera û Beyrût û kuştina polîsekê Astralya ji aliyê penaberekê ve berpirsên welatên Ewropa û cîhanê neçar kirin rê û cihên ewlehiyê li hember koçberan tundtir bigirine ber. Di wê çarçoveyê de wezîrên dad û navxwe yên welatên Yeketiya Ewropa civîneka awirte encam dan bo girtinebera rê û cihên ewlehiya xurttir beramber koçberan û sinûrên welatan. Atiyan Schneider serokê niha yê Civata Xula Yeketiya Ewropa ragihand, pêtiviya li ser welatên Yeketiya Ewropa nasnameya wan kesan bizanît ku qesta welatên wan dikin. Bernard Cazeneuve, wezîrê navxweyê Fransa daxwaz ji welatên Yeketiya Ewropa kir çavdêriya tund bêxine ser sinûran û biryara yek alîker bidin li ser lîsta navê geştiyaran. Theresa May wezîrê navxweyê Britanya jî ragihand, asayîşa navxwe ya welatên Yeketiya Ewropa hatiye girêdan bi asayîşa sinûran ve. Beşek ji welatên Ewropa û Amerîka û Astralya li piştî teqîn û hêrişên vê dawiyê bi plan bi bernameyên xwe de çûne û biryara tund li ser wergirtina koçberan û dayexistina sinûran daye. Almanya berî bûyerên Parîs zêdetir ji 100,000 koçberan wergirtine. Û biryar jî dabû di sala dahatî de zêdetir ji 500 hezarên dî werbigrît. Serokê Fransa jî berî bûyeran ragihandibû 7,000 koçber hatine welatê wan û di sala 2016 de 24,000 kesên din jî werdigirin. Amerîka ragihandibû di sala 2016 de koçberan werdigirin. Civata nûneran jî bi piraniya dengan biryar da rê û cihên tund yên ewlehiyê li hemberî koçberan bigirine ber.